Dibe axtar perîşan ev gotin jê re got, got baş li ber konê mala bavê min, got deqeya ez saniyê de ez te re qehweke tazî çê dikim tînme pêşiya te, ez qîza mîrê ereba me, ez qîza padşaha me, eyba min korbûna min, keçelbûna min, lalbûna min, bêhişbûna min hebe, tê temam û çaxî bivînî. Ma tu çima tu bi ber bayê xelivirekî ketî? Wexta ajone ber kon, nibê Xelîl beg ji xwe re Pêşekara li ber derê kon peya bû, pêşekara temî hat pişt desta standin. Nizam û kira birin tewlan li konê mîreka bû. Dibê doşekê virsê raxistî bûn. Dibê hetanî ku wan navtengê xelbek ser rû kene doşekê virsê gazî xelo kir ku were kêleka min ê jû kêleka wî rûnişt. Perîşan deqê de nesekinî. Zanibû çû eynî di deqê de hate ber kon. Dibê Çavê reşê bele kifkelê Sibxanî kildan ji me hebû. Meynayê mînanî dara selviyê û tilipê çê mînanî mûm meş'elê bûn. Dibê mewja reş dixwar xala qirikê dixuya, sirra sibê lê dixistî bi sê tev dikene bejnê. Gava kirasekî melesanî ser de xwe kir. Dibê şarpeke hevirim û şirnava çav biriyê belek da de natka xwe para girê da qolê zêra çiloçep û avî di bercênîkê xwe girê da. Dibê fîncanê Zîv tijî qehwe kir da ser zelfeke zêr, da ser destekî xwe aniyat pêşê Xelîbekê danî. Dibe Xelîbek kurê padşaha bû, ne mevê xwe xirab kir, ne naska xwe qurçiman, têj xurşê xwe pê neda. Xelo kurê kerê şaş ma, heyret ma, qafî sekinî. Wexta ku çay qehwe wana zivirî, nimêj xwe ra mîr hat, Mîr zanibû Xelîl Bege kurê Ahmed Begê ye. Merhebateke merhebatîke maqûl dane hev di cimaet. Divê muhbeta wan, sohbeta wan, eylenca wan çi hebû ew rûkirin heta sibê. Ji xwe edetê ereba bû hetanî mêvanê wan, misafirê wan heft rojî wan temam nebiya, nedigot tu ji ku têyî derkevî. Di vê wexta hefteyê xelîbekê qediya, dibe mîrê ereba jê re got, Xortê delal, îja tê navê xwe ji min re misadekî bêjî edetê me ereban e. Tu ji ku tê tê her kêderî tu kî yî? Mîrê min got, Ez Xelîl Beg im, kurê Ehmed Begê me, birê Mehmûd Begê me, birazê Belû Paşa me. Apê min kela Bayzê de sekine, min kela leşkerê de sekine. Welayî zema nesîbê min vir de hatiye. Min em de ketine nêçîrê zozangaha masa berê min valî ket, me êl dît, ev êla hane ezîm, êla hane temîz, vî mevqî hanê rind, zozangahê hanê ji xema me serhatekê re em hatine bûne hewa helbet. Min tu bi xêr silamet werî. Baş e. Malûm e ku got ez Xelîl Begim, kurê padşaha bûm. Niha ez dibê zêrker qedrê zêr zane. Zîvker qedrê zîvker zane. Mêrik Çê nebe hevalê xwe çê nas nake, kesên nas nake. Qedrê me me qedrê wî daha zêde be. Rojê berxek jê rişa jê dikir. Zexmekê hilika birincê qiliç dakir. Danibdar dihate pêşiya xelû xelbek. Cemaet Erger çend roja wê derê man alimê xeybê îlella. Ê eva kilama zûdan e. Ew wisa ne jî bar ke gunestê şeytan be. Erger çend rojê wan temam bûn, rojekê Xelîl Begê Ne malûm e her kes mîna zanîna xwe dibêje, dibê Xelîl Begê êvarê teklîfatî da mîr got Tê ji min re misade kî. Ev îro çendê me em hatine hurmeta we ser serê me zêde ye. Em zef zef ji te re hurmeta te em zêde qebûl dikin, me hûr hesis kirin, me hev teze nas kir, tê îzan bidî em sibê rêwîne. Heh. Îja got Xelîl Beg, tu kurê Ahmed Begî yî. Tu tu carî eva ji riya te wisa ketiye te derê me kiriye. Xizmeta te, hatina te, çûyîna te tê ji min re bêjî. Ma li sentenetê dinyayê Xwedê daha zêde daye we belkî ehtaciya te pê tune be. Ez bêjim ehtaciya te pê hebe jî na wele ez nabêjim ez minasib layiqî te nabînim. Hûn di bavê xwe de xanedan e. Başka derdê te, îşê te çi ye tê ji min re bêjî. Nime Xelîl Begê jê re got, Gote Emer Axa Mîrê Ereba got, Bi awayê. Şer'a Xwedê, gotina Xwedê, hedîsa pêxember minasib nîne jî ez bêjme te merivê me hene, mezinê me hene, apê me hene, birayê me hene. Îca êwreke dîre, dûr e, qonaxeke dûr e. Bi helaliya Xwedê Ez da perîşan qîza te dikim tu çi dibîjî? Ya ku perîşan be min perîşan ji boy Xwedê hibey te kir helal be te re. Ma ez ê perîşanî me ji te yekî ji te çêtir yan famîleke ji famîla te çêtir, maleke ji mala te çêtir, bavî ji bavê te çêtir be? Nexêr. Tu ser min ranî ji min ewretir nînî. Ema Gazî me nekirin, nekirin ez ew ji wir tune me. Qen e nika her wî çaxî kirin, roja mayîn kirin, roja dike ez ew ji wir tune me. Çima te her tiştî zanî tu ya mele nizanî? Soz dayê, ê me me îşê cahiltî heye, yeqîn par re nayê la me eynî şevê de nika hewê birîn. Sibê bi qîmetê giran barê sivik. Cihêzê perîşanê tedbîra wî dîtin. Bi qîmetê giran bihayê sivik hespek dane perîşanê. Xelîbek hespê xwe siyar bû, xelo hespê xwe siyar bû, qedereke eşyayê pê re danîn. Çend xulam danê, go Xelîl begê go li kê derê hûnê bizvirî hûnê vira bizvirî. Qedereke hatin, nibê hatin. Erge êwreke hatin çi hatin hatî xeyl vegî misade ez temam da ku min ser çavên bav min rabû. Îstiyan min vegerin. Vegerin. Nivê xelo xelîl beg hatin. Hatin xeyl vegî ku ez bi her me mala birayê xwe nabe. Gu ez ê herim nêzîkî. Apê xwe dayne, apê me şûna bavê me dane. Hetanî em ê ji rojek di du sisê em ê serheta xwe bistînin, paşê vê em ê ciyê xwe wî çaxê em ê apê xwe teklîf bikin. Baş. Nibê aniya hatin em ê ji li nêzîkî Behlû Paşa danîn. Çadira xwe vegirtin, çadirek xelo re vegirtin. Îşê wan ev bû. Sibê Xelîbek diçû nêçîrê xelo pê re çû hetê bike. Êvarê nêçîra xwe çê boyne batana perîşanê çê dikir destê xelo bi destê Xelîbekê re bû. Nimê rojekê xelo xwe vîte nexweşiyê got nexaşekî giran. Xelîbekî gote perîşanê sibê re bû got xelo nexweş e. Got perîşan tu dibî xatirê Xwedê pêxemberan. Got yêmekê wî sibê Nîvro qehwa wî çawa wî gereka tu himaye nekî. Min got xelîbek niha yiyeceka wî îçeceka wî çi ke tu bi xwe destê xwe bihere bide cem wî kurê kerî ku ez jê nefret dikim. Ez rica te dikim ez hez nakim çavên wî kurê kerî keve. Rica kir got peyşan got xelo berê da li cem me destûr daye em qet qusûra wî nanêrin. Ji bona xatirê Xwedê bona xatirê min be jî tê. Yemekê wî, çawa wî, qeha wî, xelo nexweş e, nîvro bi herî bide. Got wela bi ya min be, ez bi xatirê te naşikênim. Ez çavê xwe wî kurê keyê naxwim. Ez ji xwe got ez ji yan ez pîrê wî aciz im. Lavayî kir got ez bona xatirê te ez deynim. Debe xelbek çû nêçîrê. Perîşanê nanê nîvro çêkir, da ser temsîkê, bala xwe da bira çadira xelo bala xwe xelo di çadirê de xwe dirêj kiriye, nale nala wî ye. Dibe wexta perîşanê yemegê wî da pêşiyê, gazî xelo kir xelo tu çawanî got perîşan wele ez zehf telim halê min tune ne, ne malûm e vejêrî Kêleka serê wî ku yêmek danî wê derê, dibê xelo destê xwe kir ku bavê histiyê perîşanê. Dibê perîşanê ew qaska yêmekê wî yanê wexta konê bavê xwe ber pêz dibê elbi di kura lê xistibû ew qasik eynî wî jî wî da lê xistibû. Qavî şikênan ew rûn ew yêmek temam di ser de hat berbat bû. Rabû ji nava ciya reviya, rezîl bû, çû jêre hanê kete dişinca. Ê got peke xwe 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 re got peke ela. Ez ku ji viran neçim Xelîl Beg êvarê were kesin wî bikuje. Îja ez ku diherim ka? Got ez ê hema herime ez ê ma cihê me Cebel Paşa. Îja pekî got ez ê me Cebel Paşa çi bêjim? Ê got ka ez çi bêjim? Ê got ez çi bêjim ku mîxdanî wê derê got ez ê di sê giliya bêjim çika ku mot keve bin te ya na. Ku mîxdanî bira? Got ez ê hema herime cem Belû Paşa ez ê bêjim Emer Axa mîrê Ereba sinî ke zêr ji te re şand ez dova ketime wê ewkê ez ketime terefê te min got hediyayê mêrik bişîne xelîbek hediyayê te naşîne min ji xwe ez dikuştim ez dayîme erdê ez dikuştim wê serê min jê ke revî Kimo got tu çi dibêjî kete bin te yan na got na wele nekete bin te. Bilind kir tişte bilind kir. Got ez ê ha bêjim ez ê bêjim em tev çûnê nêçîrê. Xezala kij pêşiya me re bû. Hespê wî negirt hespê min girt. Min got ez ê êvarê em êdî evê nakin ez ê biherim. Em zû de ser Mehmûd Paşa re neçû ez ê biherim bidimê. Ev nêçîra hanê qismetê wî ye me em ser niyeta wî hatinê nedayê ku ez ê biherim ji perîşanê re. Ez girtim. Ez dikuştim Xwedê nekuştim. Ez pirtî pirtî dikirim. Komo got kete bin te? Na ala got bor kemo nekete bin te. Çima wî bin ki tişte bin Got ne. Got ez ê îca hema herim, ez ê bihjim. Wexta kem çûne Sibhan Golê. Evî biraziyê te yê lafet. Em roja qirê ketana. Hediya deste kinc da Xelîl Begî. Emer Axa Mîrê Mila got ez seh ji Belû Paşa hez dikim, sed hewî dawa qîza min kiriye min nedayê, eva qîza hanê mihibeyî Belûl Paşa kir, ana jina te aniye hatiye li xwe nikah kiriye, çima ez dibêjim tu jina mêrik çima nadî? Ji xwe serê min jê dike ji desta reviyo. Kimo got kete bin te? Belê. Got kete bin. Nibê pehnî day berê xwe da dîwana Belû Paşa çû, kete hundirê dîwanê. Belû Paşa kuro xelo got, ev alema te, ev şepirzebûna te, ev halê te, kuro çi da serê te? Got qe bas neke. Maquliya we, axatiya we, vextê we ka hemû hane. Ça kuro çi ba çi? Got ez Wî biraziyê te em çûn mekana Sibhan Golê. Em çûn bûne mêvanê Emer Axa Mîrê Ereba. Em çend roja li wir man ma ji bona xatirê nefsa te nav dengê te. Sibe hetanî wêvarê xulama xelbek da se milê xwe digerandin. Rojê jê re berxek şerjê dikirin. Wexta ke em ê rê kevin. Sinî ke zêr nizam çi çi hediya dane wî, mîr got perîşana qîza min muhibbeyî Belûl Paşa kiriye niha anî hatiye li xwe nikah kiriye min çima got jina mêrik bişîne ez dikuştim ji xwe şerjê dikirim ez ji desta reyî ma Kuro hey nabe ku be ha ku fîqî xist ez gelekî xwe erge pirim diçe hebû hilda erge şev bû erge berê şeveqê bû Taştiya bû ser xelîvekê de girt. Divê xelîvek tevî çadira wî rakirin. Çadira anî hat kêleka dîwana xwe qurmîş kir. Darek li koşê dîwana wî bû. Divê pişta xelîvekê da darê bi zincîrê girê da. Xelîvekê got apo tê ça bikî? Got ez tercîba te dikim, ez te şa dikim. Divê girê da. Herd milî wa çix hiştin, herd çavê wî herd jî derxistin, herd milê wî qelaştin, her milekî wî de mûmek tê de çikandin. Kurê got ez gazî perîşanî kim bira were bibîne. Dilê wê rehet vet, ew dergisiya min bû min çil wî kir. Nivê çûn gazî perîşanê kirin. Perîşanê ha, perîşan ha. Xelîl ve gid wê halî da dî. Agir û kê tu bir kirî. Hêsirê perîşanê mîna çem kaniya hatin. Kezeba perîşanê pirtî pirtî bû. Qîza padşaha bû. Gote xe, gote Belûl Paşa, go min bi qurbana xwe ke, te qenc kir, te rind kir, te zaf rind kiriye. Here berber bîne ji xwe re sifreke mezin dayîne, tevdîra yêmegê daweta xwe bike. Ser rûyê xwe kur ke. Kêva min zaf ji bîna te kela te re hat ez ê dekeme ser serê kelê. Ez ku bajêr hatim ji xwe ez ji bona te şa bûm. Nivê şabûna lingê wî erdê nebû. Ew re here ji xwe re ji te re heta mişin berber dayne qurmîşke masa qurmîşke ziyafetê bike. Nivê perîşan derkete ser serê kelê, agir agir bi kezeba wê ket, mirina wê ber çavê wê bû mîna pênc perê hurriyetê, ji xwe re derkete ser serê kelê. Cemaet, perîşanê xelî vegera, bendekê bêje çika çi dibêje. Vebêj. Perîşanê çika bêje, lê dinihêre dibêje. Qelîl bega me dîwaya sifa golê. Lala cemo kaniyê. Oca kora te çima mala xwe subhan golê. Gedî heywa virawanî narî narî mêvano. Deka dest serê kelê. Apê kuro ku ew li wê derê yeqîn ditirse. Hinek herin çika bînin werin perîşanê li xelê vegê nihêrin çika çi dibêje. Qalîl bego me dîwanê Subhan Golê Lala çemo kariyê Mişteraz got te çima mala xwe Subhan Golê Heya vira waniyê Apê te tu girêdayî hed di çavê te destê Lola xwe deranî Gedê min got milê te diqelaştin mûmê çirayê Lola te la danî Narî nayî mêvanoyê. Êl Xelîl Begê dinêre, agir bi kezeba perîşaniyê dikeve, mirinayê ber çavê pênc qurçê hurriyetê ye, bal exdayê mûm li ser milê Xelîl Begê vê dikevin. Xelîl Begê zû da anemetê xwe teslîmî Rebê Zulcelal kiriye, bi zincîrê hewa maye, çeka wê ferdeke dijî jê re bêje çi bê. Xelîl Bego me dîwanê Subhan Golê Lala heya vira. Êra min got ez gazî dikim dengê em naçe. Lala bavê bira. Ez ê îro li milê kelê xwe negozel dinêrim ser dijxwine. Lala mûmê çira. Gedî gelo min bala xwe da xûn û egeve diniqide. Lala ser keviranî hey narî nayîrî mêvanoyê. Kurê ku evê hanê yeqîn ditirse. Goje herin ew ê peya kin. Ew ê gazî kir, got min bi qurbana zavê kin. Qebra rihesiz nebe, ez ê çira bitirsim? Ez natirsim. Got bila rihesiz nebe, kesî neşîne, sirf ser wî xwe temîz kurke, dibê ziyafeta xwe bide, feqîr fiqara êtîma kiras ke, ez têmê. Ez ji kêfa kela wî re, ji kêfa mêraniya wî re, ji xwe ji kêfa maqûliya wî re kilaman dibêjim. Bira başka tişte neşê qelpê wî. El Xelîl Begê dinihêre. Îlahi ya Rebî! Mîna tu tîrekê tu berdî cendekê pezekê. Mîna tu kêrekê tu li kezava heywan pezekê xî. Mîna tu xencerekê tu dest bi dest li çiwala pembû xî. Xelîl Begê nêrî kezeba û şewitî çika çi dibêje cemaet. Berîşanê gazî kir got Xelîl Bego bi dîwarê Sifan golê. La la baxê reze. Xwedê belkê ûrta xela mirekê biqelîne ji qetandiya xortê dest bixine. La la bûka teze. Gedî gelo me dî ser Xelîl Begê me da êra kincê Xelîl Begê me qumaşê La la sor gevezeyî narî narî mêvanoyê. Ey gazî kir ku qerdeş û yaniş in, ewel wê jorê kera zan bilind e, herin bînin werin ditirse. Perîşanê got, gazî kirê ku Xwedê min bi qurbana te ke, min bi qurbana wî kin, ewî rihesiz nekin gelî berbera, serê rûyê wî temîz kur kin. Ez pirrî kêfa min ji kela wî re hat, tertîbata wî re hat, ji maqûliya wî re hat, yaw çima ez ji çi dibêjim, ez ê çi re bitirsim? Na. Ez ji bona xatirê mirazê xwe wî kilama dibêjim. Wê li Xelîl Begê nihêrî. Îla ya Rebî agir li kezeva wê ket. Şûna hêsira xûn hat çika çi jê re. Berîjanê digo Xelîl Bego me dîwanê Sifa Golê. La la darê bîne Belkî xelem regnava cenhemê larûnê werdê La la bikişîne Heçê îro Xelîl Begê min binê re kezaba di parte cigerayê La la wî namîne Êra min got Xelîl Beg got me got perîşan Heqê ku piştî te li dinyayê La la qe namîne Narî narî nêvanoyê. Gazî kirê ku yaw cêherin ewa ditirse yeqîn wî dibêje ez piştî te namînim wê yeka panzde tekrar gazî kirê ku min bi qurbana wî kin ne bira rihesiz ben temî ser û rûyê wî kur kin yek ferdeke min ma ez wê kilamê jî bona xatirê bêjim ez ê werim. Çika çi? Berîşanên ku Xelîl Bego Îro lîwana mîrçika mezin e. Ew qadîrê jî ez ê bejna Xelîl Begî li nêrim hem dîne hem harim hem kerî. Lolo heme gêjî. Ez ê bejna Xelîl Begî li nêrim, ez nizam ez ê ji derdê dilê Lolo ji kê re bêjim. Ez ê çavê xwe bigirim xwe bi qurbana Xelîl Beg zavayê teze bikim. Lolo xwe bavêjim hey narî narî nêvanoyê. Cemat, dibe evî besa. Avîtinê ku evê jêrê bîst guazê xwe bavêjin. Erge merivê wî nobeçê wî xulamî çi hebûn ege ku jê re jêla kirk bireve dibê perîşanê çavê xwe girtin bisimillah ya Allah ya Xwedê go go piştî xelbekî ma ez ê tezel dinya yaşamişim nibê xwe li jor de avît hê li hewa ruh da. Hat li erdê ket malûm e. Pirtî pirtî bû. Nibê wexta hat erdê ket pirtî pirtî bû. Apê wî zanibû, teze zanibû xelo vir kir. Îca gazî xulama kir got kur û xelo çi kir. Xelo çawa perşan çû dekete ser wira zanibû yê xwe bavêje. Xelo revî çû kete cî. Çar heb xortê mîna Mehmûde baş dibê.